Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Pêxemberê me aleyhi salatu ve selam, însan lazim şeairê Xwedê Teala, bînê azanê, bînê mehê rojî, rê hec ew erefe, tiştê wanî qedr û qîmeteke pê dê. Pêxemberê me aleyhi salatu ve selam Aîşa Ummul Mu'minîn pîra Pêxember aleyhi salatu ve selam dibê li cem me ku em rûniştî bûn bi wextê azanê ban dikir heyye ale's-salah Pêxember aleyhi salatu ve selam radibû ser xwe bînê ku bînê ku me nas nake me kesî nas nake radibû diçû camiya xwe heyye ale's-salah dibîst diterikand cemaat. Diterikan ew cemaatê tê de rûniştî ku bînê me nas nake, deşe me dikir û diçû camî, Heyye ale's-salah, were camî, were nimî, Heyye alel-felah, felahbûna te xelasbûna te li cem Xwedê Teala, felahbûna te xelasbûna te di nimî de ye Ebdullah. Aîşe Ummul Mumînîn vê qisetê dibêje. Ê wextê pêxember Heyye ale's-salah dibîst, ji cem me radibû, bînê ku em nas nadikirin, diçû nimiya xwe nimiya xwe dikir. Vana Rebbê xwe dikir Heyye ale's-salah. Çiqas însan navî zemanî me Heyye ale's-salah dibîsê û guh nadê kê. Sehabiyan wextî mîzîn qaban dikirin, tiştek qaban dikirin ku dengê azanê dibîstin. Şûneyê de ew tişta dadanîn. Qaban nadikirin ji hurmetê azanê, ji hurmetê nêvî Xwedê Teala. Ê me jî niha Heyye ale's-sela azan ban dike, saze vê ketîne. Teqereqî dinyayê ye, teqereqî îş e, kes guh nade azanê, şûrê tê dikin heta azan diqedê. Û Xwedê Tealan azana Rebbil Alemîn ban dike, Heyye ale's-selah, werne nimê heyye alel-felah, felah bûna we li cem Xwedê Tealan e. Felehbûna me nimêdê, xelasbûna me nimêdê gelê misilmanan. Heta ku em qedr û qîmetekê nedine nimê xwe, qedr û qîmeteke me li cem Xwedê Tealan xelas nabe. Ya Resûlallah sallallahu aleyhî we sellem te na halê ummetê xwe bidiya, wextê ku azanê ban dike kesî hace azanê tune. Ne hurmeta azanê dikişînin, ne hurmeta nimî dikişînin. Pê te re pir tişt kirin ya Resûlallah. Pê te re pir tişt derdan ya Resûlallah. Pê te re nimî winda kirin ya Resûlallah. Pê te re nimî terikandin ya Hebîballah. Sallallahu aleyhi we sellem. Pêxember aleyhî selatu we selam va halê xwe bû. Fe ya Rabbî tu me ji însanê bikî ew ê ku wextê azanê dibîsin qedr û qîmetekê didine azanê, qedr û qîmetekê didine nimî.